Eger mirov berê xwe bide ola Êzidiyan dibîne ku gelek xas û babçakên pîroz li nav wan de heyne. Li ser hemû kan mezargeh di avakirîne çi li ser gorên wan yan jî nîşangehên wan. Ji van jî Şêx û Bekir ku li nav qewl û beyt û qesîdeyên Êzidiyan gelek cara navê wî hatiye, rolekî gelek mezin hebû di berevanîkirin pêşvebirina ola Êzidiyan. Di Êzidxanê de em bizanibin Şêx û Bekir çi ye û rolê wî li nav Êzidiyan de çi bû. Xem û xeyalê dilê xwe pê birevîne Kovaneka sed kovandarim heylo lo heylo Ey lavej lavej lavij kêmnê lavano rê vengikê reyano xilmetkar ber quba miskîn şêxanê xwe şêxanê şemsano Seferêt me çone sefer venegeriyano xêr û xweşî bi xwe hilgirtê. Şêx Bekir birayê Şêx Hadî ye. Çar bira bûn. Şêx Hadî, Şêx Ebubekir, Şêx Ebdulqadir, Şêx Îsmaîl Enzelî. Şêx Ebubekir bêjit ew kes da Şêx Ebubekir. Hey şêrin û weke şeker. Şêx Hadî geremil kir lew ciyê tel ba xwe kir. Şêx Hadî remza xerqe ye. Şêx Ebubekir birayê wî ye. Şêx Ebubekir remza xerqe ye. Adanî, Şemsanî, Qatanî, Pîranî. Pîranî xir yek in. Navê Pîra ye. Weko dî Şê Şemsanî çar bira bûn. Şê Şems, Melik Fexredîn, Sirdîn, Sicadîn. Qatanî, Qatanî, Şêx Hadî Şêx Ebubekir e, Şêx Ebdulqadir Şêx Îsmaîlê Enzelî ye. Bi rastî Şêx Ebubekir mezarek e, li gelek gundê di Êzdiya heyne ew mezargeh. Bes her ya serekî li cihê Laliş ya pîroz, li pirsgeha Laliş a pîroz, dîsa jî li gundê di Êzdî heyne wekû Behzanê jî Nîşaneke wî heye li nik çiyayê ye, nik kaniyeke avê bû berê û nîşana wî li wê derê heye. Dîsa jî tewafeke wî ya serekî heye li piştî cejna serê salê bi du îniya. Du îniya yanî ne îna ne çarşemê serê sal ne ew îniya ya dî ya dî ya teqrîben 15 roj heta 15 roj wisa ew îniya li pê cejna serê salê Tewafa Şêx Kop Bekir gelek êzdî li gelek alema û gelek gundê di êzdîya li Şingalê û welatê û Dêrebûnê û ew têne Tewafa Şêx Bekir li êvara tewafê def û şibab têne lêdixan û û rê û resmîn û sema û kêşan û dîsa jî li subeykê alem Xwarina xwe dibene wê derê her malekî ka çi xwarinê girarekî çêkiriye dibene subeyka tuwafê û li wê derê merasîm û rêûresmîn êd ayînî têne gêran. Eva nîşanê wî ya. Ev qebra pîroz e û xas e. Xas xasî millet Êzîdxan e û ji kevintir yanî Nizanim yanî hezar sal e û tiştekî yanî gelekî kevn e. El hêre ye, mezarek pîroz e ya xas ya xasa êzîdî ye. Xelkê Başîk û Behzan bête vî mezarî her roja çarşembî hêvarî, her roja eynî hêvarî, roja eynî spêdê bête li gel Rêspî û qewalêt me, ricalê dînît me yêt Başîkê bêjin qewl û qesîd û cemaeta guhdar bin il hêreya û pîroztirin xelkê Başîke bên Başîk û Behzan bête li herin ji bête li hêra bo vî xasî pîroztirin xasa kaniyek avî heya û darûbarê zeytûnê mezin e bistanekê mezin e heya tabi'ê wî ye. Ew darûbarê zeytûnî mehsûlê twî dîbine zeytûn bo qindîla bo bo qindîla ev qindîla pîroz weqtî munasebe dînî ye em ew jî hilken û îstixdam kin li hêrê. Şêx û Bekir tarîxa wî ya kevn e îja geleka em dê bêjin geleka qedem guhastin û kirasekê dî hatin bes. Tarîxeke ji tarîxa Şêx Ûbekir rojeke dahir bû li Boza nêzîkî Elqûş. Gundeke li wê derê kevn e, geleke kevn e. Şêx Ûbekir li wê derkê dahir bû û hat geriya derwêşênî ew em dibêjin Şêx Ûbekir. Ew bi xwe şêx e bi dereca şêxanî bû û dereca dî bûkir e. Yanî ew bi xwe bûkir e. Dêja Şêx Ûbekir bi derwêşênî geriya. Yanî mal bi mal bi feqîrî û belingazî bi derwêşî. Û kerem li gel hebû û Xwedê gelek dabûyê. Bes dahr nedikir. Bo beşerê û bo alemê û dinyayê xir geriya. Ji mal bi mal digerêt. Ji mala vî naneke çî bit Xwedê li wê malê dikevte dilê wê malê xêrê denê. Ew dibet bo feqîr û jare, bo mihtaca. Yanî heçî maleke feqîrî hebit ê mihtac bit ew nanî ew xwarinê deta wê malê. Her qebîletek remzek wê heye. Wekî Şemsê dibêjin remza wî roj e, nûra Xwedê ye. Melik Fexredîn remza wî heyv e. Heyva Melik Fexredîn dibêjin. Melik Şêx Hesen ez dibêjin qelema Melik Şêx Hesen. Melik Şêx Hesen. Heke dibêjî Şêx remza wî çi ye dibêje qelema qelema Melik Şêx Hesen. Heyva Melik Fexredîn. Ev nûra Şêx Şems xir eva yek in. Û pîranî diyar in pîranî yek in. Bêje Şêx û Bekir ew kes de Şêx û Bekir hey şîrîn û weke şekir Şîxadî germil gel te kir dewil çiyê tel ba xwe kir Şêx û Bekir û Bikir el dinya bû ya dikir ewil xerqe sparta Şêx û Bekir Şêx û Bekir remza wî xerqe ye xerqe remza Şêx û Bekir e birayê Şîxadî ye. Xwedê heta kes nayête bîra wî hema berî sedan salan ku quba Şêx Ûbekir li Behzaniyê nêzîngî çiyayê û kaniyeke avê hebû kes niqaret wekî jimareke salê bo re derêxînit. Xwedê gelek cihên êzdiya em gote der welatê Şêx, Şengalê, ji Dêrebûnê, Şariya, ji Xankê xwe ne bes êzdî jî carna krîstiyan û misilman jî tên qesta Şêx û Bekir kacekê nesaxek meselen heger wesif kiriye bo re ku axê te ji ba axê mezargehê Şêx û Bekir tên xwe dihavêne mezargehê Şêx û Bekir ziyaretî dibin mirazê xwe jê daxwaz dikin û ka hegerî nesax bî heger îşek bî heger meselen Xwedê neket xewnek bibînit yan ku divê miraza xwe hasil biket. Ev mezar jî tiwafek heye, tiwafek heye musadife her salekê êk bi heyva pênc yanî biharê cemaete li hêreya Başîk û Bazanî û xelkê menteqê me kom kirin li hêreya û tiwafî vî mezarê îhya kirin û cemaet bên li hêreya û zad tewzî zad tewzî kin bo hemî xelkê bên li hêreya xelkê menteqa teberruh kin. Ev xas wextê hatiya wextê DAIŞ hatiya ser menteqê me ew DAIŞî mucrim hatiye ser menteqê me xirab kiriye li gel xasê dî ê menteqê Başîke û Bazar ew xasê teqrîben hemî xirab kiriye wextê em zivirin xelkê Başîk berî em çêkiriya xanêt me em çêkiriya xasêt me. Şêx û Bekir î feqîr e. Navê wî feqîrî ye, ser feqîriya wî û derwêşêniya geriya. Şêx û Bekirî feqîr. Şêx û Bekir rojeke ji roja li dinyayê digerit. Alem hatin. Êt êxtîm êt êt miewaq êt şelel êt kora êt geleka êb bûn. Înane bo Şêx û Bekir. Şêx û Bekir bi xwe halê wî feqîr e. Înane nik û xwe dan kir şeş heft piçûk êt miewaq. Her xasek li derekê wê hey. Yanî tu dibînî Şêx Bekir li vê derê, Xefîr Reya, Şêx Seîd, Şêx Mend, Nasirdîn, Sicadîn heye. Çiye her îniyek, her îniyek wê hey a xasek. Yanî îro sibay sibay dê îniya Şêx sibay dê îniya Şêx îniya Şêx Mend e. Her êk yek. Remza wî em lazim bên Başîx û Bazan çenku Başîx û Bazan teqrîben ciyê dîn û îmanê ye. Başîx û Bazan qewal e, şêx e. Hemû tişt li behzanê wê heye. Xwedawendek bo ew ê ku bo bo av rabûnê hindeka, bo baranê, bo sefera rê, her xwedawendek bo bo ew ê bo şivanê, bo pezî ew. Bes Şêx Bekir bi rastî gelek alem û ji gundê Êzdiya têne ziyaretî dibin û bi xwe Êzdî jî Başîk û Behzanê teqrîben her êvara çarşem û êvara înê jî lê kom dibin. Rê û resmî qewal jî û bicêwir li wê derê beyta beyta êvarî li her çarşemê û her êvara înê beyta beyta êvarî tête xwendin li gel def û şibab û alem lê kom dibin û ziyaretê dibin. Hindek nusûs dînî qewalêt Başîkê û Barzanî gelek in, zehf in û li hêreya mutewacid in. Nusûsê dînî Êzîdî hindek navê wî qesîdêt hêvarî, qesîdet spêdê. Ew nusûsê dînî her çarşemb û hêvarî û çarşemb û spêdê û eynî hêvarî û eynî her ricalê dîn ew jî peyv in. Ev qewl û qesîdêt Êzîdî peyv in û cemaetêt li hêra mustemi in û pîroztir in. Saetek teqrîben nîv saet, saet heta saetek piştîngê her êk dê çi de mala wî û ser şûlê wî. Teqrîben her roj alem têne hêra qesta Şêx Xubekir dikin. Mizarekî pîroz e. Em tê re ziyaretî dibîn. Xêr û xêratê di xwe tînîn. Hêvara çarşembû, sibeyka çarşembû, hêvara înî, sibeyka înî. Yanî gelek dibite îzdîham. Xelkê Başikê, Behzanê, xêr minteqa, xêr devera têne hêra. Minteqekî pîroz e û cihekî pîroz e. Mirîdê Şêx Ûbekir û mirîdê di minteqê hemû yanî çend şêx û pîr û êzîdî Başik û Behzanê devera minteqê hemû xêr û xêrata tînine hêra. Çî zeyt bît, çî xwarin bit, çî ew bit û bilexes wextê tiwafa wan. Roja tewafê teqrîben 14 15 beroşkêt mezin xêr û xêrata dikin. Em dibêjinê simat. Simat li hêra dikin. Yanî cî namînit ji beşerî li hêra. Ne kêmî 15 20 heta 30 berx ser cê dikin dikene nav simatê de. Bo mirî de bo alemê tên xêr û xêratê dixwe dixwin û çin. Mezar çêkirin li wexta Şîxadî. Çengu Şîxadî hatiya geliye Behzanê. Şêx Bekir dane li vê derê, Xefûre dane li derekê, Şêx me dane li derekê, her yek denekê. Em bêjinî himaya me me Êzîdiya xasiyet me ne. Wextê Şîxadî hat, hate Şêx Bekir hate vê derê. Li ziyaret xir hatine vê derê. Wextê Şîxadî ha wextê hed 200 dana li ziyaretê xir hatin vê derê. Ew ne cihê Şêx Xubekir e vê dirê. Ew ne cihê Şêx Mend e. Ew ne cihê Melik Şêx Hesen e ew Şêx Şems e. Nîşana wan e. Şêx Xubekir talî hate Laliş û Lalişê mabû li dikarê bi xêr li gel Şîxadî û Melik Şêx Hesen û wan ji wan mêra û hata îro roj navê wan da her bi dil dinyayê û behsa wanê têt bo derwêşêniyê bo kerem û bo îmanê û ebadetê Xwedê kirin li Lalişê li wê der mabûn û Şêx Û Bekir dereca wî geleka mezin e û li Şêx û Bekir li Lalişê geleka qedra cihê wî geleka bi hesab e. Micêwirî hey û aîleka micêwirî ya meşhûr e li hêrê ye, micêwirî vî mezarî û her salekî êk ji vî aîleyî bête xidme vî mezarî. Roja çarşembê hêvarî û roja çarşembê spêdê, roja hêvarî eynî û spêdê eynî hemî xelkê menteqê me bêne bo vî mezarî wacibê dînî teqdîs kir û kom ken li hêreya û heger zat heye tewzîh ken bo bo ferq û cuda bo mezin û cemaete bo hemîya li hêre bêtin bo ferq û cuda hemî zat ve vexwarin û pîroztirin. Tewafa wî em têne hêre hêvarî alem têne hêre xwarina xwe tînin sematê çêdikin qewl û qesîd qewale dibêjin heta teqrîbet saet heft heşt jî îşevê û çin her yek çite mala xwe û sobekê jî nefs hal e. Hêvara çarşem bû em têne hêre em û aîleyê xwe em tên zerî dibîn ziyaretî dibîn li dergehî em têne vî derî û têne derê dî ziyaretî dibîn çîne ber qubê ziyaretî dibîn têne hewşê xwarina xwe dixwin avekê vedixwin xwarinekê dixwin çaya xwe vedixwin wekî yanî tiştekî xweş Alem hemû têne hêra dîsa ve tearifa û ziyarete. Ferq nîne. Mesela niha tawafet me li biharê ewel tawafa Şêx Şêx Mihemed el Başîkî ye. Piştî hingî a Şêx Mende a A Se'd û Mes'ûda a Şêx û Bekra a Xafûrî re ya doma daret Behzanê her êk ferq li ba wan nîne. Şêx û Bekir Bukir Bukra li dinya bû ger xerq Sparta Şêx û Bekir ê Bukir bû Şêx û Bekir. Her cihê wî eve ye. Beçiye cihê wî Şêx û Bekir hene çêdibin Şingarê. Mesela Şêx Şems heye li Şingarê û Behzanê wê hey. Li boza wê hey. Hemû dera wê hey. Çiya nîşana nîşana wan e. Nezeweciya Bukir e. Ji bê Şêxadî Bukir. El dinya bû bûya digir xirqa sparta Şêx û Bekir. Madem gira xirqa xwe kir nezeweciya. Êvara îniyê tewafê wî li îniyê vêje êvara înî roja pênşem wê wextê bide ber rojava berî rojava qewal karê xwe dikin def û şibab diben û dîsa jî şêx û Wekî gotî piyawêt ayînî, zilamêt ayînî û rê spî û gelek zilamêt êt Beşik û Behzanê û gelek êt dî jî welatê ew ji tên li wê derê hewşa Şêx Ebûbekir tijî dibit heger bêjî bitiriş hezar zilam jî tê derê kom bin û rê û resmîn êt êt def û şibab û qewlbêj li wê li wê derê li hewşa Şêx Ebûbekir têne gêran. Şêx û Bekir niho hûn dibînin wextê li sema dikêşin pêşiya wan ya feqîriyê ya Şêx û Bekir e. Yanî Şêx û Bekir li pêşiya hemû ka ye li Laliş. Bo sema kêşan bo Laliş ew pêşiya xasa û pêşiya ewliya xira. Li wextê Şêx û Bekir qedem guhast cihê wî hate veşartin li derekê miqedes û cihê wî ya diyar e li Lalişa Nûranî û alem hemû zanî cihê Şêx û Bekirê kê deriya li Laliş. û Şêx û Bekir wextê ço dinya hingî wî wext û zemanî hijiya dinya bi xwe hijiya. Rojena şeva rojena şeva û dilzîzekî min ê dilzîzê Wezê teyrekê xerîbê revandîne ji mewtinaya û halê me bi halê Denûn el Misrî Hesen el Besrî mî Îbrahîmê Adema Miskîn Şêxalê Şemsa ew ê tweka babê derwêş îxtiyarê digiran babê koçikî koçik babê koçik birî.